Temaşevanên birêz li ser veguhestina termê Gandî Hesen Ciwanê Kurdî ku li daristanên Bulgarya canê xwe ji dest da, biryar e îro were veguhestin bo Herêma Kurdistanê piştre bo zêdê xwe were veguhestin li Rojavayê Kurdistanê. Zanyariyan derbarî gihandina termê Gandî Hesen bo Herêma Kurdistanê nûçegihanê me Mistefa Remzî dê zanyariyan di vê derbarê de bidime. Mistefa hevdema te baş be eger tu zanyariyan tu bidime derbarî gihandina termê ciwanê Kurd Gandî Hesen gelo wê kengî bigihê Herêma Kurdistanê? Dema te baş û ya hemî Gelekî ya we tebe te baş bê belê zor spas. Li jêr daxwaza nivîsingeha pêwendiyên niştîmaniya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Ku termê hevwelatî Gandî were veguhastin, îro saet heştê êvarî gorî pêwendiyên kirî digel birayê wî ne, wê derbasî Herêma Kurdistanê bibe di gumrika Brahîm Xelîl, derwaza Brahîm Xelîl re. Wekû em tev de dizanin ku Gandî Hesen berî 20 roja bêhtir ew 27 heyva hefta Ku wek hewl dabû derbasî welatê Ewropa bê lê mixabin ji encamê mandîbûn û nema karîbû sefera nema karîbû berdewam bikê wekû kesek kesayetîkî nexweş ji refê hevalê xwe ket ew xewn û sawerê ku Gandî di serê xwe de û di hizr û bîrê xwe de çêkirin mixabin ji refê xwe ket û daristanekê ji daristanê Bulgarya çû ber livaniya Xwedê. Îro saet heştê êvarî gorî pêwendiyên me bi malbatê re wê derbasî Brahîm Xelîl derbasî Zaxo bê û wê der pişt re derbasî Herêma Kurdistana Sûriya bibê, Kurdistana Sûriya bibê wê bi xak ê spartin. Gorî gorî wa ji me re gotî wê siba li dû virê û risma li dû virên maya heta niha ew jî derbas nekirine di gumrika Blehîm Xelî re lê gorî rên maya û icraat û rêkarî ku ji me re hatî gotin û em niha amade ne jî li wê dirê wê derbas bê siba derbas bê Rojavayê Kurdistanê Kurdistanê Sûriya weke em zanin Gandî ji bajarê Qamişlo wê li wê dê bi xak spartin. Belê zor spas ji bo nûçegihanê me Mistefa Remzî te ev zanyarî da me zor spas.